Şe'bîye heweza şûrê Xwedê dûr ketin. Orta xwe bî çi tuqûs, mumareset. Fe Xwedê mektûbek di rêkê şexsekî novî gende Hebaqûq. Hebaqûq yonê manê gende ellezî yehdun ew î hemêz dike ew lezî yedum. Sê ishah in. Bes sê ishah mumti' in. Sê ishah dikonê pir tişto bibînê. Jê yek yimkin şexsiyetê te be. Yonê gi te herê min teqsîm kirî sifir winekî min qoserî bi xwe re deng kir û pê deng dikir ortix teqrîben Hebaqûq ayetê silef dibê ru'ya Hebaqûq. Xwedê ru'yok daye û ez ê noko werim ser şûrê manê ru'ya çi ye, nirîn çi ye. Tuxtir çû dibînin, însanê di ummî çû dibînin, eşxas in hene, dîndar in çû ru'ya dibînin û ru'ya manê çi ye û Xwedê xêr dide. Ok. Bes Hebaqûq wekî ebibê mişe'rî bî, dondin istondin. Gi te her Hebaqûq ye ayet di du heta çor şek we. Hebaqûq bi Xwedê re dibê wek hotî pîşê Xwedê sekinî ye û bi Xwedê re dibê maqûl e tu şer bibînê, tu zulm bibînê, tu êşekê bibînê, tu vê tiştna gî dibînê wele tu xelis. Yanî ortax giştî kîjan elaqê tu nikanê bi yekî re bibê tu xêr ono dikê tu qe nabînê. Çiqasa hudî te qut kirî heta tu kanê li pîşê bisek. Wiqasa elaqê Hebaqûq bi Xwedê re rind bî. Ya Heba, şûrê Xwedê di heyatê xwe de bikul, mila were kulandin. Dibe elwaha hîne, ez ke te bibim Ehd el Qedîm, peymanê kevn dîsa nefs wir de, Xwedê dixê bi Mûsa re deng dike dibe, Xwedê hat bi destî xwe ser elwaha şerîa yazmîş kir, bi pêçê xwe. Di vir de dibe çi? Hebaqûq li ena dandin istandin bi mabênê me û te heye, tu bikul. Alanê didiyê dibe bikul, hefir ke. Xaka me, birakê me, tu çi hefir dikê, tu çi dibînê? Şûrê Xwedê tu dibînê, tu hefir dikê ji qiçkê xwe re, ji malê xwe re. Birakê me tu mesûl e, ez mesûl im. Her yek ji me mesûl e ke mêr ez bisekinim pîşê Xwedê. Dibe û tiştî te dî yazmîş ke. Dibe heta î bazî kanibe bibînê. Ê di kêlek te re bibîse, bimeşe, zanibe vê cîya, wîn pir cîya hene, wîn dibên, li vê cî merîkî bi min re deng kir, bi min re wina got, li vê cî, di vê mentiqê de, di derê dibînê, ne? Em gî we dikin. Li filan kinîsê ez sekinî bîm, merîkî hat, bi min re wina got. Xeyal kin, xeyal kin, pê bifikirin, ino Xwedê bi Hebaqûq re li cîkî deng kir. Xeyal kin kes di kêlek wê cî re, O li vi derê Xwedê bi Hebaqûq re deng kir. O li vi derê Xwedê heyatê te xeyrand. Ê didiyê, Yûnan ji Xwedê revî, Hebaqûq bazî cem Xwedê. Mişkile hebî, vê re deng kir, bazî cem Xwedê. Dibê, Yûnan çû ket zikî hût, lê Hebaqûq li ser çê li we'dî Xwedê sekinî. Xwedê însanî tengosiyê de xelos dike. Allah yucîb el-musallî fî heyra. Got tu li xwe heyrî be, wed'î te, tu nizanî tu kê çi bikê, çi qerarê bibe, Xwedê te xelos ke. Mêkirinê te çi be? Ê toliyê, xelas Allah lil umam, sultan Allah ala al umam. Wê îştê jê re hewl dide bê kildenîn ono ne derin gî jê re hewl dide. Ok. Ez kê sê ono kî çor eyet in bi xwe, ê min telîqê min ser çor eyet e û toliyê mektûbik çûçik ji me re. Ok. Hebaqûq tiştikî elanin pir tê de mek neheb. Ê yekê em dibînin ino Hebaqûq eleqêgên di bi Xwedê re konî bibînê Xwedê li çi dinere û çi nanere. Xwedê li çi dinere çi nanere. Xwedêyî me qudûs e. Wê ji tê ya hebe Xwedê li te sekiniye tu kê werê ku. Li hundir te sekiniye tu tobe bikê û werê pişê bisekinê. Li min û te ve sekiniye. Zanin Hebaqûq çi tesîr bî bi derdûrî xwe. Lo zulm, lo êşek, lo îxtîsab, lo exbarê Lotqiyê Tartûsê ke enî noko exbarê exbarê dibîsê Hebaqûq hundir xwe tiji dibê. Hundir xwe tiji bî hat lûme ji Xwedê kirin. Bes Xwedê dilî Hebaqûq zanê. Xwedê dilê Hebaqûq zanê. Wê îştê te exbarê aîlê te, malbetê te ê biqeherin, çetnê wan tê, nizam çi, hir û ez kê bi te re bibim xaka min, birokê min, tu li pîşê kê disek. Tu. Dibê, Inne eynak athar min en tuşahide eşşer. Vayê silef, ayetê silef ji sahê silef. Milo nirînê te li ser Xwedê netê gewrîn, fikrê te li ser Xwedê netê gewrîn. Ê didiyê, ez kê bi te re bibim. Ru'ya, çar no ru'ya hene. Ru'ya di Hebaqûq de yek û ez kê tefsîrê ru'ya ji te re tefsîr kim. Ru'ya dibê çi? Tu tiştkî bibînê bi çavê xwe wek em bibên paylo wekî hêvê ye. Tu bi yekê re dibê. Tu mesela min yek dî wekî hêvê ye. Bes hêve, tu sûretkî dineqlînê şexs Kîro, min yek dî beden dirêj e, bi xwe bi kon qutişik e, bes çavê te de wek. Temo qoserî, hevo nirîn e, hevo sura ye, hevo navî xwe ru'ya ye. Ru'ya ji te re çêdike bes te nedîye. Hevo nu'ek ji ru'ya ye. Nu'î didîye musteqbelî, ino ez kê musteqbelen. Qiçkê me ono bikin, yanê musteqbelen me digo em ê hewşê xwe çêkin, em ê, em ê, em ê, em ê ono bikin, tolî hewş jî çûyî, mal jî çûyî, milk jî çûyî. Ru'ya ke ye meselen ruhî ye. Hew jî îşaret in û delalet in. Em bibin wek Hebeqûq dibe yozmîşke û tiştî tu yozmîşkê kê bibe pê çavê te kê be. Tu musteqbelê heyatê xwe û qiçkê xwe yozmîş dikê ya Heba. Te hetana ku nizanî ji vir hoda zanibe. Tu çi elan dikê, der bi te ket û der te ê vê ket. Xwedê ji te nerazî be. Xwedê kûkê te hûnê, kûkê werê. Heva tu yazmîş dik, tu çi elan dikê. Hûn zanin Hebeqûq, Xwedê bi Hebeqûq re dibê tu çi yazmîş kê û tu çi elan kê, kê we bibe. Wê îştê em dibînin di sahê didiyê de dibê çi? Dibê, Ine nefs el muntefixa, geyr musteqîma, mesîruha el helak. Dibê yazmîş ke, Emma el bar fe bil îman yahya. Tu bil îman dibînê tişto lê bil eyan. Hûn zanin Hebeqûq ew çar nû bar bil îman Yehya. Berî giyo şerh dike tu çû biîşê, tu çû bimeşê, tu çû bibînê. El bar bil îman Yehya. Di du da çar, Li'enne el ard setemteli min me'rîfet mecd el Rab kema teğmur el miyah el behr. Hûn zanin di peymanê nido Mesîh bi me re dibê çi? Nû'î dilî te erd e. Nû'î dilî te û dilî me û dilî her yek. Wê îştê dibê milo dilî we ji mecdî min û me'rîfetê min tijî bibe. Ji mecdî te û marîfetê te. Wê îştê dibê di ortê vê tiştî de ya Hebeqûq, di ortê tengosiyê de, di ortê êşekê de tu mecdî min û hudûrî min dibînî, El-ard setemteli, erd gî min marîfet mecdi Rab kema teğmur el-miyah el-behr. Qerar tu ye. Ya Hebe, gi malê te mecdî Xwedê û hudûrî Xwedê nabînî, ji xwe pirs ke, xwe fehs ke, tu li ku sekinî ye? Tu li ku sekinî ye? Ez li ku disekinim? Ez li pîşiya ergîlê û Facebook û YouTube û nizam çi disekinim? Ez li pîşiya exbarê disekinim? Ez çi radikim bi xwe re? Mecdî Xwedê û hudûrî Xwedê. Fe, gitoxê tu li pîşê Xwedê biseknê û bil îman û tu yazmîşkê şobînek û xelasbîn û rabînik ne di heyatê te de yê çi bibe. Ne bes te. Her yek ji me em mesûl in. Em çi yazmîş dikin û em çi elan dikin. Ê yekê, ez biseknim pîşê Xwedê. Ê didiyê bil îman. Ne wa? Ê siyê, ez çi hefir dikim û neqiş dikim û ez çi elan dikim. Di ortê tengosiyê de dibê. Di ortê wê tengosiyê de, di ortê herbê de çi heye? Ebtehec, efreh. Xelasî, îla xelasî, hoşê divê çi? Li'enne Reb quwetî we yec'al qedemey kelxezal yu'înunî alel irtiqa el murtefeat.